Qeyran û paşkewt bi dawî hatin, lê hişta bazar di qeyranê de maye. Wek dikandar berçav dikin ku rewşa bazarî evro gelek xirab e. Hawlatî bi rêjeka zor li bazarî ne, lê bikir bi rêjeka kêm dihêne dîtin. Ev sala gelek sist e bazar. Wek gotî maaş û ratib jî tên bes her sist e. Yanî par wek gotî qeyranê de bî, wez'ê şerî de bî par çêtir bîş ev sale. Ev sale ho ratib jî tên bes ev sale şûl gelek sist e. Xelk mişkîle maaş tên bes parê xwe hemî serif nakin. Wek gotî berî berî fetreke par pêrar dî bi çavê xwe wî parê jî werdigir vê gavê serif nake. Ne ku bijî dîsa dubare bidive Xwar xwe gelek xereç nake ma dî wez'î serif dikit. New'a mirov bijit nebaweriyek li dev xelkî peyda bî ku meselen ku bêemeliyeke meselen ji dana mûça meselen ji hebîna pareyê ji hebîna deramedî meselen ji la hikmetê ve bo kesana. Ji ji ber vê çendê ez li wê bar me ku baweriya wan nedî parê xwe serif bikin meselen belkî ew pare bi wan qerebû neyê ve meselen qerebû neyê kirin. Baweriya wextekî xelkê meselen parê wan a Rojane heyvana mirov dibêjit hatin awana parê xwe serf dikir û pêdasî xwe pê xwe pê dikirin. Hemî jî digirê dayve. Lê no kes bijme ew bariye nema ku parê xwe hemî serf kirin di xiyalî heyvekê de ku meselen bizandê heyveka dî wan êd ne lê biwarê ne. Dikandar dibêjin diviya ba digel nemana paşkewtê mûçeyan û nemana qeyrana darayî, bac û gumrik jî hatibane kêmkirin nek zêdekirin. Ku ev rû bûyne bargiranî li ser milên hawlatiyan û bûne egerê rawestiyana bazarî. Gelek tiştê hey giran e, bi taybet tiştê hikûmetê. Yanî hikûmetê jî hawlatiya gelek û gelek girantir e. Ji ber vê çendê ez ê dibînim wez'ê xelkê roj bo rojiyê têk çit wek ez di nav bazarî de û gelek gelek yanî ev pitir e belkî ji 20 sal ez ê di nav bazarî de û berdewam ez ê xelkekê dibînim. Ez ê dibînim jiyana xelkê xwest ev sale jî de û heta demê qeyrana jî de gelek û gelek nexweş e. Yanî hîç gorankariyek nehate kirin û hikûmet yanî bila ne sehkitê meselen bêjit ez ê meaşa dime xelkê û ez paşkeftî nahêlim hema xilas pa boçî pa xelke hema xwe feqîr dikit û her gazin dadikit ne xelkek çawa feqîr bîye xelkekî feqîr bîye meaşî did xelkê bes li dî vê meaşî vêt hikûmet tiştê xwe bînte xwarê. Panzînê bînit xwar, gazê bînit xwarê, si'rêt erzaqê erzan bikit, zarîba bînite xwar, kiriyêt xelkê bînite xwarê. Yanî ev tiştê henê hemî hikûmetê li ser xelkekê yê kirî bargiraniyeka gele mezin. Gîrobûna pêkînana kabîna nû ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê û negeştina lanên siyasî bi rêkeftinê û nehatina mûçeyan demê xwe da û zêdekirina bac û gumrikan, karîgerî li ser bazarê kirîne û Bazar êxisnet qeyraneka hişta qurstir da û dikandar jî ji vê rewşê dilgiran in û û xwe bi ziyandar dibînin. Re'd Umer, Kursat News, Zaxo.